Dema xweş be bînerên hêja îro duwazdehî tebax 2022 ji rojan roja înî bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rû dane em ê hewl bidin di nava 20 deq nûçeyên cîhanî de ji we re pêşkêş bikin. Belê bînerên hêja careke din dema xweş be em ji Iraqê îro dest pê bikin. Li Iraqê rewşa heyî her ku diçe aloztir dibe. Serokê Tevgera Sedir daxwaz ji alîgirên çarçoveya hemahengê kirin ku xwepêşandaneke aştiyane bikin û ewlehiya civakê jî biparêzin. Sedir got ne ji bo rêberên wan lê em destê hevaltiyê ji girseya çarçoveya hemahengiyê re dirêj dikin. Serokê Tevgera Sedir Muqteda Sedir di rûpela xwe ya Twitterê de peyamek ji bo xwepêşandanên çarçoveya hemahengiyê belav kir û dibêje, Em û alîgirên çarçoveya hemahengiyê di aliyê krîza li welat ya heyî de ferqa me nîne. Lê pirsgirêka me bi serokatiyê re heye. Bila xwepêşandanên xwe ji bo serkeftina reformê be, ne ji bo rometa dewlet û hikûmeta ku ji Iraqê re sûdbê be. Sadr di dewama peyama xwe de daxwaz ji alîgirên çarçoveya hemahengî kir ku xwepêşandana xwe bi awayeke aştiyane bikin û got, Heger biryara ku heman demê de xwepêşandanên reformê de xwepêşandanan bikin, bila xwepêşandana we aştiyan be û ewlehiya civakê biparêze ji ber Iraq ji hemû nav û nasnameyan mezintir e. Em destê hevaltiyê ji girsên çarçoveya hemahengiyê re dirêj dikin ne ji rêberên wan re. Hêjayî gotinê ye ku îro alîgirên Tevgera Sadr û alîgirên çarçoveya hemahengiyê di heman demên cuda de xwepêşandanên girseyî li bajarên Iraqê pêk anîn. Bilê yek ji pirsgirêkên sereke yên li Iraqê ne li rêtiyên ku li nava wezaretên welat pêk têne, Desteya Destpakkeriyê ya Iraqê ragihand ku têkildarî 280 wezîr û payebilindên taybet bi gendeliyê re heye, peywendiya wan heye, ji van re biryara binçavkirina 61 kesan jî hatiye dayin, bi xebatên ku têne kirin hewl tê dayîn nêzî du trilyon dînarê Iraqê vegerînin xezaneya hikûmetê. Li gorî daxuyaniya Desteya Destpakiyê ya Iraqê li ser dosya gendeliyê lêkolîneke berfireh pêk hatiye. Desteyê ragihand, têkiliya 280 wezîr û rêveberên giştî û payabilind yên taybet bi gendeliyê re hene. Ji van ji bo 61 kesan biryara binçavkirinê hatiye dayin. Di daxuyaniyê de hate gotin, Me kariye nêzîkî trilyonek û 770 milyar dînarê Iraqê ku di encama gendeliyê de hatiye xerckirin vegerînin xezîneya hikûmetê. Rêberê Lêkolînê yê Desteya Destpakiyê ya Iraqê Kerîm Bedir wiha got, Di şeş mehên borî de 34,000 gilî li ser dosyeyên gendeliyê qeyd kirine. Ji van 7,739 kes bi gendeliyê têne sûcdarkirin. Ji van 39 wezîr û cîgirên wezîrên ku bi gendeliyê têne sûcdarkirin hene. Belê em bi rewşa li Ukraynayê dewam bikin. Li Ukraynayê êdî şer bi çekên giran têne kirin. Her ku pêra şer dijwar dibe asta çekên têne bikaranîn jî êdî têne guhertin. Herî dawî ev şer xwe li metirsiyek ya nukleerî qelibandiye ji ber metirsiya şerê li derdora santrala nukleerî ya li Zaporojyayê Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî hişyariya felaketeke nukleerî da. Di vê navberê de Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres jî careke din fikarên xwe anî ziman. Şerê vê dawiyê li derdora santrala nukleerî ya Zaporosî ya li başûrê Ukraynayê fikarên karîseteke nukleerî zêde dike. Serokê Ukraynayê Vladimir Zelenskiy hişyarî da ku Rûsya dibe ku bibe sedema mezintirîn kareseta nukleerî ya di dîrokê de. Zelenskiy got, Dibe encama Zapolisî ji kareseta Cernobîlê ya sala 1986 an xerabtir be. Zelenskiy bi vîdyo konferansê beşdarî konferansa xêrxwazan a ku li paytexta Denîmarka Kopenhagê hat lidarxistin bû. Serokê Ukrayna Rûsya bi dewleteke terorîst sûcdar kir ku santrala nukleerî ji bo rehîngirtin û reşkirinê bi kar tîne. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres jî dibêje, ew li ser mijarê bi fikar e. Hat ragihandin ku li derdora santrala nukleerî ya Zaporosî ya ku Rûsya di meha Adarê de kontrol kiribû, dijwar bûne. Rûsya û Ukrayna hevdu ji êrîşên li derdora santrala nukleerî berpirsyar dibînin. Hat diyarkirin ku di encama êrîşên li ser santralê de hin beşan ziyan dîtine û li gorî agahiyên ku rayedarên Ukraynayê dane, yek ji sê rektorên ku di destpêka meha Tebaxê de hîn di kar de ne hatine girtin. Şîrketa Energotom a Ukraynayê ku karê santralê girtibû ser milê xwe, aliyê Rûsî bi plana girêdana santralê bi kirma di bin kontrola Rûsyayê de sûcdar kir. Bi vê yekê re îdîa kir ku zirar dayê kabloyên elektrîkê yê girêdayê tora Ukraynayê. Li gorî agahiyên ku rayedarên Ukraynayê dane, şeva sêşemê di êrîşên bombayî yên li derdora santrala nuklerî de 14 kesan jiyana xwe ji dest dane. Şeva borî di encama êrîşa mûşekî ya Rûsyayê li bajarê Nîkopolê ku bi sed kîlometreyan dûrî santrala atomî ye, sê kes hatin kuştin. Hat diyarkirin ku êrîşê Rûsyayê li herêma Donbasê ya li rojhilatê Ukraynayê dewam dikin. Li gorî agahiyên ku Waliyê Donetskê Pavlo Kirilenko daye çapemeniyê, di êrîşên 24 saetên dawî yên li herêmê de 11 sivîlan jiyana xwe ji dest dane. Santrala nukleerî ya navborî di heman demê de santrala herî mezin ya Ewropayê ye. Li santrala ku xebatên xwe didomîne, xebatkarên teknîkî yê Ukraynayê di bin kontrola Rûsyayê de xebatên xwe didomînin. Belê her şerê li Ukraynayê aloziya navbera Amerîka û Îranê de jî zêdetir kiriye. Amerîkayê îdia dike ku di çarçoveya peymana veguhestina balefirên bêmirov ên di navbera her du welatan de di van çend hefteyên dawiyê de rêyadarên Rûsyayê li Îranê perwerdeyê dibînin. Amerîka ragihand ku hêzên Rûsya yê li Îranê perwerdeyên balefirên bêmirov dîtine. Cîgirê Berdevkê Wezareta Karî Derve ya Amerîkayê Vedînt Palit di daxuyaniyekê li ser mijarê de axivî û got, Di çarçoveya peymana veguhestina firokeyên bêmirov ên di navbera her du welatan de di çend hefteyên borî de berpirsên Rûsî li Îranê perwerde dîtine. Meha borî Berpirsên Amerîka diyar kiribûn ku ew di wê baweriyê de ne Îran amade ye bi sedan firokeyên bêmirov bişîne Rûsyayê. Berpirsên Rûsyayê jî serdana Îranê kirin da ku wan firokeyên bêmirov bibînin. Di dema ku êrişên Rûsyayê yên li dijî Ukraynayê dewam dikin de, hate şîrovekirin ku ji ber windahiyên xwe yên li qadê, Rûsya ji bo balefirên bêmirov ên çekdar neçarê Îranê bû. Hate îdiakirin ku Rûsya amadekariya kirîna du cureyên van balefirên bêmirov yên Îranê dike. Serokê Amerîkayê yê berê Donald Trump ji rojevê dernakeve piştî endamê Bîroya Lêpirsinê yên Federal FBI li mala wê dest bi lêgerînê kirin îdiayên cuda jî derdikevin. Çapemeniya Amerîkayê dibêje li mala Trump lêgerîn ji bo belgeyên nukleerî pêk hatiye. Hemwextî vê yekê alîgirên Trump jî li naverastê di nava xwepêşandanan de ne. Di vê çarçoveyê de jî kesekî bi çek ê alîgirê Trump hewl da bikeve avahiya FBI'yê. Di dîroka Dewletên Yekbûyî yên Amerîka dibe ku cara yekem e li mala serokê welat lêgerîn pêk tê. Ev yekbûn jî bo Donald Trump pêk hat. Berdewam lêgerîna ku FBI di rojên borî de li mala serokê berê yê Dewletê Yekbûyî Amerîkayê Donald Trump a li Florîda kir dewam dike. Li gorî nûçeya Washington Post ku yek ji rojnameyên naskirî yên Amerîkayê ye, di serdegirtina mala Trump de li belgeyên têkildarî çekên nuklerî yê veşartî lêgerîn hatiye kirin. Hat ragihandin ku çavkaniyên navborî derbarê naveroka belgeyan de agahî parve nekirin û derbarê çekên nuklerî yên Dewletê Yekbûyî Amerîkayê yan jî welatekî din de agahî nedan. Her wiha hat diyarkirin ku ne diyar e ku di vî warî de belgeyek li malê heye. Ji aliyekî din ve Wezareta Dadê ya Amerîkayê ragihand ku lêgerîna li malê di çarçoveya lêpirsîna ku Trump dema ji wezîfeya xwe veqetiyabû bi awayekî neqanûnî ji Koşka Spî girtiye hatiye kirin. Serdozgerê Giştî yê Amerîkayê Merk Garland diyar kir ku wî bi xwe pêvajoya lêgerîna li mala Trump erê kiriye. Piştî lêgerîna li mala Trump, alîgirên wî daketin kolanan. Mîna ku ev yek jî bi têrê nekir, vê carê kesekî ku di êrîşa bûyera şeşê çile ya 2021 de cihê xwe girtî, bi çek xwest derbasî ofîsa FBI bibe. Bûyer li bajarê Cincinnati ya eyaleta Ohio pêk hat. Rêveberiya nû ya Kolombiyayê dixwaze êdî şerê dehê salan bi dawî bike. Piştî gerîlayê berê Gustavo Petro bo serokkomarê welat, daxwazên peymana aştiyê ya li gel gerîlayan hîn zêdetir derketiye pêş. Hikûmetê got ew dixwazin bi alîkariya Kubayê li gel Artêşa Rizgariya Netewî Eln re diyalogê ji nû ve dest pê bikin. Li Kolombiya şer û berxwedana dehê salan ya gerîlayan digihêje armanca xwe. Wezîrê Karê Derve ya Kolombiyayê Alvaro Levya serdana paytexta Kubayê Havanayê kir. Lavia li wir axivî û got, Serokkomar Gustavo Petro ji bo destpêkirina şêwereke aştiyane pêşniyar kiriye. Em dixwazin li vî welatî aştiyê bi Artêşa Rizgariya Netewî re diyalogê bidomînin. Wezîrê Karê Derve yê Kubayê Borno Roydriguez ku bi Lîbyayê re civîneke çapemeniyê li dar xist got, Ji bo bi êlênê re ji nû ve diyalog dest pê bike û di riya aştiyê de lihevkirinek çêbibe, ev yek derfet e. Wê Kuba di xizmeta alîgiran de be. Serokkomar Gustavo Petro ji roja Pêncşemê got, Şandeke hikûmeta Kolombiyayê ji bo nirxandina niyeta wê ya aştiyê ya bi êlênê re serdana Kubayê kiriye. Petro anî ziman ku ew dixwazin bi tevgera gerîla re danûstendinê ji nû ve bidin destpêkirin û ev tişt anî ziman, Min destûr dayê serokê şandeyê Danilo Reyda ku bi şefên gerîla yên ji sala 2018 ve li Havanayê ne têkiliyê deyne. Diyaloga ku berî bi Êlênê re hatibû destpêkirin, ji hêla rastgir Îvan Dokî ve ku di navbera salên 2018 2022 ku serokê welat bû hatibû birîn. Petro ku di dîroka Kolombiyayê de yekem serokkomarê çepgir e got, Em ê vê yekê binirxînin, gelek gotegot, daxuyaniyên ji bo agirbestê, îmkanên aştiyê hene, lê niha pirsek ew e ku divê em zanîbin ev yek rast e ya na. Di sala 2016 de di navbera serokkomarê wê demê Jan Manuel Santos û tevgera gerîla ya herî mezin a welat Farsê de peymana aştî ya dîrokî hate kirin. Di serdana Santosê de bi êlênê re diyalog hat avakirin lê piştî guherîna serokkomariyê ev hevdîtin rawestiyan. Serokkomarê Şîlî Gabriel Boric jî ragihand ku ew ê ji bo danûstendinên bi Îlênê re bibin garantor. Li gorî rayedarên Kolombiyayê niha derdora 2500 gerîlayên Îlênê hene. Tevgera gerîla bi taybet li herêma Pasîfîk û herêma sînorê bi Venezuela re cih digirin. Li Brazîlya metirsiyeke zêde ya ji serokê welat Bolsonaro yê rastgir heye. Bolsonaro yê di her fersendê de sîstema hilbijartinê ya li welat şaş dibîne, fikarên demokratan zêde dike ji ber van fikaran û hilbijartina ku wê cotmehê pêk were bi hezaran kes daketin kolanan, metirsiya wan ew e ku wê Bolsonaro dest ji erka serokatiya welat bernede. Li gorî nûçeya BBC ji ber fikarên ku Serokkomarê rastgirê tund Jair Bolsonaro di hilbijartinê de têk biçe jî wê dest ji erka xwe bernede, li gelek bajarên Brazilyayê xwepêşandan hatin lidarxistin. Xwepêşandêran daxuyaniyeke ku bi milyonan kes îmze kiribûn xwendin. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku demokrasiya welat bi xeteriyeke mezin re rûbirû ye. Bolsonaro gelek caran bertek nîşanî pergala hilbijartinê ya li Brazîlyayê da û got, Cihazên dengdanê yên elektronîk derî li ber neheqiyê vedike. Bolsonaro yê saleke berê hewl da ku pergala hilbijartinê biguherîne, îşaret bi wê yekê kir ku eger ew bi pergala heyî winda bike dê îdiayên neqanûnî bike. Pêşniyarên Bolsonaro ji hêla kongreyê ve jî rastî piştevaniyê hatibû. Şewata daristanan ya li Fransayê Ewropa xistiye nava tevgerê li welatên cuda yên Ewropayê bi sedan endamên tîmên agirkujiyê berê xwe dan Fransa, êdî şewat gefê li niştecihgehan jî dixwe. Wezîra Fransa Louisa Bonnet ya ji karên Yekîtiya Ewropayê berpirs e li ser hesabê xwe yê Twitterê peyamek belav kir. Bonnet bi bîr xist ku Fransa li gel herêmên bi şewatê re rûbirû ye. Bone bal kişand ku Yekîtiya Ewropa di nava hevkariyê de ye û got, Bi saya mekanîzmaya piştgiriyê ya Yekîtiya Ewropayê 400 xebatkar, 100 wesayît û şeş balefir ji bo piştgiriyê bidin têkoşîna li dijî şewatê hatine Fransayê. Almanya, Yewnanistan, Îtalya, Awusturya, Polonya, Romanya û Swêd jî bo alîkariya me seferber bûne. Wezîra Fransî got ji ber piştgiriya ku di van şert û mercên dijwar de bo me hatiye dayîn em spasiya wan dikin. Li aliyeke din çapemeniya netewî agahî parve kir ku 361 agirkujên Ewropî yên ji bo Tefandina şewata li herêma Gronde ya li başûrê welat ketine rê. Li herêma navborî heta niha 7400 hektar erd zirar dîtiye. Ji ber şewata ku heftê nehê tebaxê de dest pê kiribû 10,000 kes ji herêmê hatibûn veguhestin. Tevî balefirên vemirandina şewatê 1100 xebatkarên tîmên agirkujiyê jî li herêmê dixebitin. Berê tevî şewatê cîhan germ dibe qeşa ya li nava Ewropayê jî dihele. Li Almanyayê tenê di salekê de li pênc herêman qeşa helandineke zêde pêk hatiye heta ku tê texmînkirin di nava deh salên pêş de jî wê qeşaya li Almanyayê bi tevahî bi dawî bibe. Toza sehrayê ya ku di buharê de hat, zirareke mezin da pênc herêmên qeşayê yên li Elmanya. Li gorî pisporên qeşayê, li xaka herî bilind a Elmanya, Zugspitz şeş hefte beriya demsala hilînê bi leztir dihile. Pispor heman rewşeke wiha ji bo Appleê jî ragihandin. Ji Enstîtuya Alfred Wegener, Olas Eisnê lêkolînerê qeşa û deryayê got, Bêguman 2022 wan wê bibe saleke rekor. Pirs tenê ew e ku sala rekora berê li gorî sala 2003yan çiqas xerabtir be. Her pênc qeşayên li Elmanyayê li başûrê eyaleta Bavyera ne. Di dema ku zanyar pêşbînî dikin ku ev qeşa wê di nava deh salan de bi tevahî ji holê rabin, bi wêneyan hatiye destnîşankirin ka qeşa di nava salekê de çiqas kêm bûne. This is Iceland's third largest glacier and that's the. Ji dibistana bilind a Monşînê Wilfried Haag got, Sewseka havînî ya wisa ne asayî li seranserî Aplêran ji salên 1960an û vir ve nehatiye dîtin. Li gorî pîvandinê Christoph Meyer ê ji Akademiya Zanistî ya Bavyera, rêjeya helîna qeşayê îsal li gorî salekê 50% zêdetir e. Zanyar helîna bilez a qeşayê bi kêmbûna berfa di zivistanî de, havîneke hişk û germ û girtina toza sehrayê ya ku di mehê buharî de tê, girê didin. Mayer got, Ev bû sedem ku berfa dibare zûtir bihile. Li şûna tebeqeya berfê ya sivik, toza sehrayî ya sorqehweyî tîrêja rojê digire û wek germê dide tebeqeya berfê. Belê nûçeyên me li vir bi dawî dibin, her şad û bextewar bin.